Saet anku qiyamet narabît heta agirek li erdê Hîcazê nederkevît, li ber ronahiya wî agirî hindê bilind e û hindê bûş e û hindê mezin e, hefkî û anku stûyê hêştira têne dîtin li Busra eş-Şam. Busra bajêreke el Şamê. Yanî li Hîcazê agir, agirekê hey, agir, agirek dê çêbît, ronaya wî agirî dê dete Şamê. Hefkû stûyê hêştira li Şamê têne dîtin şeva tarî ji ber ronaya wî agirî. Zane û agir eger kefte cihekê, agir ne selametî ye û ne tiştekî asan e û ne tiştekî bi sanayî ye. Agir musîbet e. Eger agir ber bîye cihekê, eger volkan bin, eger agir bît, ber bibîte rêlekê, ber bibîte baxekê, ber bibîte xabatekê, ber bibîte her tiştekê agir tiştekî mezin e.